Metirsiya jîngeha Herêma Kurdistanê û jinavçûnê gelek behs li ser dihête kirin û ji layekî dî ve û li demê borî wekû pêtivî girîngînedana layenê berpirs bi wî sekterî û netundkirina rênmoan bûye eger jîngeha herêmê hêdî hêdî metirsî li ser dirust bibît. Jîngehdostek jî hoya diket. Bi salan çavdan li dar û barên çiya û deverên herêmê dihête kirin û bi sanahî ji layê hindek kesan ve dihête wêrankirin û êdî ya giring e dîvçûn ji layê hikûmetê ve hebît. Gelek kêşê tên, kêşa dorbirînê gelek gelek ya berbelav e, kêşa satina koz û pawana ya berbelav e, kuştina ajalê kîvî gelek gelek ya berbelav e, pîsbûna jîngehê bitlê pepsiyê û avê û hefaza û heta dûmayîkê gelek gelek bi sedan pîsbûna hewayî van mişteqatê naftê û tozê û heta dûmayîkê me bi sedan kêşê jîngehê tên. Ekîd bedîlê wê dar dar çandina baş e bes dar tu heta darekê çînî te nêzîkî 100 sala dibit heta ew dar Şîn bibî te ve. Çavê xwe bidey, av dey. He yanî em kurdî dibêjîn heta em mizgeftekê ava dikin dêrekê xirab dikin. Yanî xwezî me eva dî nebirîba bila me neçand ba jî. Pisporek di biyavê geşt û guzarê de diyar diket, piraniya têkdana jîngehê ji layê kesên desthilatdar e. Ji ber hindê pêtivî ye yasayeka taybet bo parastina jîngehê bihête hemwarkirin û bi rujdî kar li ser parastina jîngehê bihête kirin. Ew kêşeyên hember jîngehê li Herêma Kurdistanê, kêşeya here mezin ew e heta nû ke bijîn dirêjahiya çendîn sal e hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye hevsengeyekê biket yan jî pêdawîstî sotemeniyê bo xelkê anku hawlatiyê di Herêma Kurdistanê peyda ket, hawlatî jî neçar bûyîne penayê bibene ber têkdana jîngehê. Taybet em behsê daristanê bikin, daristan berdewam salane tête sotin û wêrankirin. Kêşa duê ku nûke berelayeka geleka mezin avakirina vîlla û cihêt guzarî de çêbûye. Piraniya berpirs egerê di vê yekê ne ku berpirsê Herêma Kurdistanê taybet li sinorê parêzgeha Duhokê wekiriye êdî destdirêjiyê bikene ser jîngeha ya parêzgeha Duhokê û jîngeha parêzgeha Duhokê jîngeh bihête têkdan. Li Duhokê hêzeka taybet ya pêşmergeyan heye, karê wê parastina jîngehê ye. Muqedim Ebdulsitar Ebdulhemîd peyvdarê wê hêzê diyar diket. Piştevanî li hember projeyên çandina şitlan û bi pêngavên giring dibînîn. Belê ya baştir ew e em rêgir bîn û nehêlîn jîngeha çendîn salan bihête têkdan. Kêşê hember jîngehê bara pitir di werzê havînê de dest pê dikin. Ew jî ji egerê sotina yanî daristanê me û her dîsa hindek cara em bînîn nêçîrvan çine nêçîrê û û îhtîmale yanî dê gelek corê pezê hêne kuştin. Ev e bi tenê ez bijim ku ev kêşe Ji xemsariya bi tenê hindek kesa ye. Yanî hindek kes in dê xemsariyê kin, dê jîngeh hête têkdan, dê jîngeh hête pîskirin, dê jîngeh îhtîmale hevsengiya wê hête têkdan. Tu zanî heger vê gavkê em behsî dara tu nûke biçînî, îhtîmale şitleke dê tu vê gavkê çînî bes ew dara hête sotin, îhtîmale emrê wê pitir ji 40 50 sal e. Rast e, yanî dê bîte pîçekê harîkar bo piştî çend salekê dê ev şitla tu biçînî dê bîte ku dibêjin harîkar bo jîngehê. Bes her cihê wê darê nagirîtin ev dara emrê wê 70 80 sal bihête sotin. Şinî ku tu di ev sala de şitlekê biçînî ku îhtîmala sala bêt ew şitle her hişik jî bibîtin û her fayde jî jê nemînî. Vija nexêr bedîlê wê darê gelek ya fer e ku em hemî renga û li hemî ciha li ser şariat nav bajêrî de kes katiyê ber mişekê. Di nûke de û bi destpêşxeriya Bafil Celal Talebanî ji nûke û heta êkî şeş ya sala bihêt êk milyon şitil li herêmê bihêne çandin û merem jî jê ew e rêja keskatiyê di nav jîngeha herêmê de bihête zêdekirin û layenên cuda cuda vê pêngavê bi giring dibînin û diyar dikin projeyên zêdekirin û çandina şitlan girîngiyeka taybet bo herêmê heye. Ji Duhokê bo Badînan, Hatî Samî.